Sebebe diyê tên îmana mirovî lawaz dikin. Îmana mirovî lawaz dikin. Heta dîma yekî îmana mirovî nek mirovî nehêt wel iyadu billah. Ya yekê el cehel nezanî. Hindîke nezanî nexîş ku birayê têja û qedirgiran nezanîn berê mirovî dete gunehê û guneh li ser gunehê guneha biçîk dê beref gunehet mezin vebet. Gunehet mezin jî enwa in. Heta dîma yekê beref wel iyadu billah gihîte şîrkê û dîma yekê îman nemînîte. Îman yekê îman nemînîte. Îşlawaziyê xwe hêdî hêdî bi ser kesereke dîma yekê heta îman ji dest dayî wel iyadu billah. Ji ber hindî her guneheka bête kirin îlla azamet Rabbul Alemînî ji bîra wî kesî ya çûy wextê vê gunehê diketin. Ji ber hindî ez êkî selefet ummetê belkî axlebe sahabe vexwine dibêjin her guneheka bête kirin her guneheka de bête kirin îlla ji ber nezanînê ye. Heqîqeta azamet Rabbul Alemîn heke mirov bizanîtin mirov gunehê naketin. Vica wextê gunehê diketin mana wê îman lawaz bîtin wel'iyadu billah vica dîma yekê wek me gotî dîma yekê dê ji dest ditin. Qul efegeyra Allahi te'murunni a'budu eyyuhel cahilun eyyuhel cahilun. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tu pêje Qureyşê Mekkeyê erê hin bêjne min ez em ez taetê û peristinê bo haşa îlaheke dî bikem nezanet nezan nezanîna wan ewel we kir ku ebdîna xeyrî Rabbil Alemînî bikin. Neselullah selamete vel afiye. Eşwa tiştayê ku îmana mirovî lawaz kin xîşk û birayê têja û qedirgiran el gaflet vel i'rad mirovê gafil bîtin û mirov pişta xwe bide te fermanê Rabbil Alemînî. Ev dibine sebebê hindê ku îmana mirovî lawaz bibîtin. Baweriya mirovî lawaz bibîtin beramberî Rabbul Alemînî. Ve inne kesîran minen nasi an ayatina legafilun ve men azlemu mimmen zukkira bi ayati rabbihî thumme a'rada anha. Aha musîbet ev e. Bijî bira ve gunehe neke. Bira ve rîbaye neke. Bira xwe tuştî vê gunehê neke hişyar be. Thumme a'rada anha. Pişta xwe te mirovî dê çît. Rehma Rabbil Alemîn geleka berfireh e. Xwe Teala Erhemur Rahîmîn e. Hafifna henê bi tenê îmana te dê lawaz ketin. Heke îmana te ji dest nede te şiyar be. Thumme a'rada anha. Te îna bîrê jî ji bîra xwe betin. Aha musîbet ev e. Bira nazarê neke hişyar be. Xişê neket imtihanê de bira talebe, xîşka talebe, talîbe. Xwe bi ser velê dedin. Ev îmana mirovî lawaz ketin. Eger ê siyê xişk û birayê têja û qedirgiran guneh guneh bi emriya Rabbil Alemîn îmana mirovî lawaz kin. Ka çawa başî û mirov gela taeta biket îmana mirovî zêde diketin muqabilî vê çendî îmana mirovî lawaz ket guneh in. Pêxemberê Xwedê aleyhî selat we selam bêj la yeznî zanî hîne yeznî we huwe mu'mîn. Haşa ew ê fi'la fuheş diketin e tu haletî de ne mu'min e. Wextê diziyekê diketin e tu haletî de ne mu'min e, ne bawerdar e. Di rîwayetekê de Pêxemberê Xwedê aleyhî selat selam behs kir dibêjtin îmana wî êş leşî wî derdikevît tişte hindav serî wî hiştî ka çawa şî şemsiyê. Wextê ji fi'la xirab xilas bîtin, ji diziyê xilas bîtin, careka dî şinka dî îmana wî te leşî de ve careka dî wel'iyadu billah. Ji ber hindê kirina ku neha bila mirovê bisurman çi ca çavekê kêm neseketê. La tanzur ila sigaril ma'siye welakin unzur ila men aseyt. Nesekê te em bêje min ev guneha biçîk ez ê vê gunehê kem. Sekê tu yê gunehê tu yê bê emriya kê dikey. Tu yê bê emriya Rabbul Alemin key celle fî ulah. El measi tumitul qulub. Dilet mirovî dilet mirova mirînin. Dilê mirov mirînîtin. Bila mirov çavekê nesekete guneha. İmam İbn el-Qayyim el-Cewziye kitêba xwe de Medaricus Salikîn de behs diketin. Bîştin talibekî çavî cihêlekî ket. Ev cihêlet em kurd bîjnît kose. Kose çawa ku mî leşîneyên. Mî lê neyên. Goy xwe bidê baş şiyar be evê tu nazarê dikî. Îna sêdewî hat got tu setkeyê kîrê tu bû setkeyê. Piştekî wekî îna bijin îhracek bo çêbû xwe bi ser velê da. Seydewî gotê tu dê berhemê vê gunehê bînî heta roja wê tê de. Evî şêxê henê gote vî talebê henê. Dê berhemê vê gunehê bînî heta roja wê têtin. Ev talebê henê dibêjin ez gele tirsiyam sera vê axtinana şêxî û sera vê nezra heneya heram. Ev cihê ev talebê henê behsê xwe diketin dibêjin piştî borîna 20 sala piştî borîna 20 sala û gotim Quran xirekê ji ber bû. Gotî li min bû spêde gotî tiştek nema li bîra min. Quran xirek çû. Sebebê evê guneha henê xişk û birek bisilman. Ji ber hindê wextê em evrike enwa û eşkalê di guneha dikeyn, belkî em tefennûnê di guneha de dikeyn û halê bisilman nayê hosa, halê me yê hosa, hingî bila bo me xerîb nebîtin ev wetê te rêka me xişk û birek hêja û qedirgiran. Hekem sikîne Qur'ana pîroz û Xwedê Teala çi bi serê wa pêxember çi bi serê wan miletên ya milet ew Xwedê Teala pêxember bo firê kirîn. Tu bês heke guneh nav xwe de tat nekirin ev rike nav bisamana xiraka de tayê teyîn. Enwa û eşkal di guneh tîngî yet miletet pêxembera dikirin û Xwedê Teala birîne hîlakê ev rike xirek nav bisamana de teyîn. Hemd û şikir bo Rebbil Alemîn heta vê gavê Bisilman têne birîn û Bisilman hîlekê nane birîn. Ji ber hindê got neh xişk û bira têja û qedirgiran îmana mirovî lawaz diketin. Eger êdî mohekê em behs dikin ku îmana mirovî lawaz dikin hevalet xirab in. Qurana usû الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. هر یەکێ لەسەر دینی هەواڵی خۆکی پێغەمبەری گوتی علیه الصلاة والسلام. بلا ساکتی کندی بخو بلا اختیار کت کانی کیشک دی فایده وی کتن. ویجا هەگەر هەواڵی خراب بیتن دی بەریوی دەدە جهت خراب و دی بێ رب العالمین کت هنگی دی ئیماناوی دی لاواز بیتن و دی شەرمەزاری دی پرسقیاوی شخصی هەنێ کتن.